Rast e duhunî civînê me ê Xelîye Ezmê wek Xelîye Ezmê di hundir Şehba de civînê çaremîn bû me li dar xist. Ev civîn jî nîqaş pir tê dihatin kirin ji ber civînê yekemîn û duyemîn û sêyemîn çaremîn tim ferq û tiştin yanê tê de tên der. Ji ber ji nav gel de yanê pirsgirêkin dertên em li wê derê de nîqaş dikin çarakê jê re dibînin em digînine li dawiyê yanê em digînine nirînekê qerarek pê derdikeve. Girêkê gel jî em dibînin rast e niha gel hemî yanê gî ketiye vê rewşê hezr tecewul vê rewşê awarte derketiye ev yanê webaekî alemî ye. Ne ji bo Rojava bi tenê li ser vê esasê jî em jî hîro mecbûr in em jî gor derfetê dest me de heyî û gor hîro merheleyê zemînê em tê re derbas dibin ji bo em parastinê vê gelî ji vê nexweşiyê bikin me jî gerek e hinekî em jî yanê rewşê milet baş zanibin çi gerekî vê miletî ye di kijan nuqteyê re nexweşi bigîne vê miletî ji ber em berpirsiyar in. Li ser vê esasê Qerarê û nîqaşê hatî istandin destpêkê me got kesî ji derveyî kantonê nameşe were dundir kantonê keve bê ilmî me. Demê were dundir kantonê keve jî zatrê îcraatan cuda ji wê şexsna re heye. Yanî him dîrase jî ser çêdibe. Çima di vê zerfî de meselen ji Efrînê ye, ew ji Şamê ye, ew ji Helebê ye kesînê derbas Şehba bibin. Rast e, yanî berê jî derbas dibûn, lê ema berê û niha ne wek hev e. Yanî hinekî merakê hesabê xwe jî bike ji bo parastinê vê gelî. Hêro em dibînin yanî vê nexweşiya roj royê di dinyayê de di cîhanê de belav dibe. Ev jî bi rêkê çi tê? Bi rêkê kes in vê nexweşiya vê feyrûsa rakirine û derbasî ku derê bibin wê derê vê dikeve. Tenduristî, heyê me yê tenduristî wek şaredarî ew jî bi erkê xwe re dibe. Wek komîn, meclîs, milet hemî me agahdar kiriye ji bo paqijiyê di hundir malê xwe de. Paqijiyê xwe yî, tenduristî xwe yî şexsî, zarokê xwe, malê xwe yanê di her nuqtakê de gel hîro tedbîrê xwe standiye. Em jî mecbûr in jî hîro vê miletî bidin parastin. Vê kesî ji derve hîro were heger ev feyrûs vê re be û bê ilmî me, bê ilmê vê miletî were bi kêfî xwe li vê derê mesen hereket ke, li mala keve, ew mirovin xwe li vê derê bin, dostên xwe bin were cem. Yanê hinekî zêde em li ser vê sekinîn me diqet kiriye. Ê duyemîn jî cinaze berî vê cinazen kesa ji derva ji Helebê hanîn li vê derê veşartin. Hinekî me yanê ev jî berçav re bir û me nîqaş ser kir. Nameşe yek cinaze derbasî Şehba be. Î derbas be xudanê xwe li vir bin. Çûye Helebê derek din xwe tedawî ke li wir rehmetî wî di misteşfê de em li ser me'bera Wek guristanekê çêdikin qerar em gihîştin vê qerarê em li wê derê vedişêrin. Ê dudiyê ji bo ê sêyemîn ji bo mehela wê mehele di berê me gotî yanê ê xudre û ê mewad xîzaiyê me mehelin din îdafe kirin ji ber me dî pêwîstiyê gel pê heye wek ê qesaba û ê ferûca ê ferûca jî xaşi cî xaşi feqet ew ê veke û qesab jî zotrê pê zewna ew dikin yanê pe jî bêlî ye yanê diyar e meselê qesaba ew ê jî vekin tev ê xudra û tev ê di mewad xîzayî ye ew ê jî vekin û saetê wê sibê hetanî saet çara bû lê ema di vê rûniştinê de qerar hat standin ku pêwîstiyê milet heye û avîne rojî dirêj dibin. Gomila hetanî saet şeşa ve zatrê qerar hetanî saet şeşa ev mehelena hemî ê mehelet xwe vekin li ser merhelet xwe jî bisekinin. Ê ev qerarna yanî hatine standin. Ji bo hereketê makîne jî zatrê ew jî me gotiye yanî ev makîne bi ji bo yanî kar dikin ji bo xizmetî vê gelî. Yanî ne am jî giya ra, ê di mehelê dixwe yî dilalê hene, ê delaliyê hene, ê mehelê dixwe yî cumlê hene ji bo ew tewzî'ê xwe li ser gel vê tiştî mewad xîzaiyê xudra û hetanî gî rojê wan jî diyar e. Yanî wek xudra meselen me gotiye rojê rojane ê xudra ê belav bike bes mehelê cumlê royê çarşemê ye di paketa ew jî rojê çarşemê ye. Wek nêt manê şebeke tewasul ew jî me rojê wê diyar kiriye rojê yekşemê ye. Kanin ew jî li ser şebekê xwe yanî bigerin û tiştî pêwîst bon çi heye kanin serrast bikin. Hezir Ticwal jî me gotiye hetanî panzî vê mehê dew pêncî vê mehê deh roj bûn zatirê ê din qediyan deh roj me na ew kirine hetanî panzî vê mehê hezir Ticewal û dûra jî em nizanin ka ê temdîd bibe temdîd gur rewşê cîhanê. Gor rewşê giştî, em jî beşek ji vê cîhanê ne, rewşê me jî bi rewşê vê cîhanê ve, vê dinya vê alemê girêdayî ye. Ji ber derdorî me, dewletê derdorî me hemî ev nexweşiya di nav van de yanê belav bûye û pir bûye, em jî mecbûr in parastinê sînora û nav gel de jî em bikin. Yanê hemî dernekevin kolana û li hev necivin, pêşê malê xwe jî rûnenin. Em mecbûr in hîro em vê qerarê rêveberiyê xweser bi giştî em pêk wînin, em di hundir malê xwe de bin. Feqet demê pêwistî gerek bû yek şexs ê derkeve pêwistî wê malê çi gerek e, xwarin e, vexwarin e, xudre ye ser çi dibe bila bibe, yek şexs ê derkeve here dîkanê mehelê wîne ê dîsa were di hundir malê xwe de be. Di hundir malê xwe de be. Ê muhim em yanî meselê eza jî heta me sekinandiye. Her tişt gî hatiye sekinandin. Topbûn ji bo topbûnê gel civîna dera munasebe çi dibe mila bibe qedexe ye. Ji bo me gotiye tenduristiyê gel ji me re pir muhim e. Ev jî me belav kiriye.